Li Danîmarka ji ber ku xortekî ji Rojavayê Kurdistanê ji keçeke Tirk hez dikir, mirovên keçikê li xort kom dibin, bi kêran, bi satûran lê dixin, davêjine komayê. Dayika xortê bi navê Mihemed Oso ji Rûdawê re got, ev 5 sal bûn ku wan ji hev hez dikirin, keçikê ji Mihemed re gotiye, tenê tu birayê min razî bikî. Me hefteya derbasbûyî behsa êrişa grûpeke xortên Tirk li ser Mihemed Oso kiribû, bûyer li bajarê Esbjerg yê Danîmarka çêbûbû. Mihemed hûn dibînin li nexweşxaneyê ye, di komayê de, lingekî wî jî ji ber kêran hatiye jêkirin, dayika wî jî ji Kobanê ye û bavê vî xortî ji Efrînê ye. Artêşa Sûriya Azad ragihand ku wan bi alîkariya hevpeymaniya navdewletî dest danîne ser beşek ji madeyên hişbir ji muxedîratan ku wê ji bo Urdun û welatên Kendavê bihatibana şandin. Her wiha got ew ê di parastina navçeyê de berdewam bin. Artêşa Sûriya Azad tu zanyarî di derbarê nasnameya kesên ku ew madeyên hişbir vediguhestin de nedaye. Ew hêz navçeya Tinif li sêkoşeya sînorên Sûrî, Urdun û Iraqê kontrol dike û bingeheke hêzên hevpeymaniya navdewletî jî li heman navçeyê dimîne. Rêveberiya Xweser nirxê semada Yorya ji bo cotkaran diyar kir. Encûmena Rêveberiya Rêveberiya Xweser her tonek semada Ezon ya jî Yorya bi 630 dolaran diyar kiriye. Hikûmeta Sûriyeyê destpêka mûsima îsal ya çandiniyê nirxê her tonek semada Yorya bi 3 milyon lêrên Sûrî diyar kiribû, ew jî derdora 415 dolarên Amerîkî ye. Rêveberiya Xweser şandina pez ji navçeyên xwe ji bo derve heta demeke nediyar qedexe kiriye. Yanî qedexe dirêj kiriye. Rêveberiyê di daxuyaniyekê de got li ser daxwaza Desteya Çandinî û Avdaniyê wan biryar dane dema qedexeyê dirêj bikin. Tenê rê didin bazirganên ku wan ajelan di navçeyên wê re derbas bikin, yanî weke tranzît bi kar bînin. Roja 27 meha derbasbûyî Rêveberiya Xweser ji bo 5 rojan çandina pez ji bo derveyî navçeyên xwe qedexe kiribû û gotibû ew biryar ji bo kontrolkirina bazirganiya pez e.